Bi Xwedê ev gelek em kêfxweş in em vegeriyayne ser axa xwe bi rastî. Ji Xwedê ez bîme te ez 2014 dem çûyîn mesela li wir jî mesela ne heta ne ne erdê me ne wetenê me ew der em vegeriyan ser axa xwe. Xwedê meaşeta kempan mesela sifir bû. Ew 11,000 bû ew jî mesela meh nebû. Ca nedikirine 18 her sê meh vê taliyek ser ser xelkê qutkirîn ne. Hinek madê hişkit dan ew jî nedihate xwarin bi rastî. Xwedê gund xweş bûye mesela her roj kêm kêm pêş ji mal tên. Û ev neh sal in em Zaxona diçe Mişko. Carna di heykela şeş sala zî di heykela bû û di pê re çûma çem Mişko heta niha. Û Xwedê wan jî kêşa me texsîr nekir û mala wan ava û mala hema ava. Me got belkî em xanî ku xwe vê dê çêdikin Rembûsî berî jî gundiyê me bûn û niha jî gundiyê me ne û ez qebûl dikim hemû birayên min e. Çend xalta hemê. Û Xwedê ev rastî me dixweşên û em jî pê dixweşên û me divî em bên çêkin wele me divî hikûmet misaadina me bika. Ev Xwedê ev heşt şehîd min dane ştê mala me, di dojê birayên me, sêjê biraziyên me, ê di mam û kurmamên me. Xwedê me navî ev jî bi tune çin. Em jî telba vê dikin û telba heqê xwe dikin. Û Xwedê me vî misaadê jî ji me re bike heta em cihê xwe vedigerihin. Gelek pê xweş e, gelek kêfa me tê hatina me ciyê me, gelek xweş e. Niha min dever Rembûsî ne, min dem dê însanî bên, ba milet bigerin, feqîrekî, belengazekî, hedîkariyekê bikin, ya elem lê bi eşq bêt. Erê wela. Heta niha çend mal vegerehane? Te Xwedê her roj sê, çar, pênc tên vî gundî bi tenê. Gune ê wan xera kirine tênê xelkê paqij dikin meylon dîne, di meylon dîne lê din heta fî sebîl bi eyşetê de. Hikûmeta Iraqê midemidê xêrxwazî em gelek bêdîka şixul gelek ji me re divêt. Me divî gelek misaada milet bikin ya milet vegerê ser ciyê xwe. Erê wela. Me divî vegerin û minezeme misaada wan bikin. Hinek hinek belengaz kirê nîne pêş 300 hezarî kiriya xwe bidin pê nebin. Û min çavê wan belengaz avî. Hema dibêjim niha girdim kaniya me me xurfe ji xwe re çêkirim ne belengaz nikarî çêkê. Em hatîna Edigurê û ser serê me û ser çava hatîn û hûn ê halê me nêrin û îşella xwediyê li dinya hemûyê ke xêr. Xwedê hikûmeta merkezî me kes nediye û neyekî tiştek ji me re kiriye û ne şixulê xwe yê kesî me naniye. Bû Xwedê ke misaade kirên mala wan ava pa zanim jî penaberin û belengazin û û zilama ev çend diyara me cê xwe berdaye ne îro bi tenê. Dor deh roja em hatîne, yek nehatiye ba me, qenatê beriye. Em dîsa hatîne çadira, xaniyê me vecirandîne û em hatin me çadireke xwe li vir vegirtiye dîsa em tîdîn çadir. Ebî Xwedê gelekî xweş e, em mirtah in niha haliyen. Li Zaxo jî em mirtah in bes ev der hî xweştir e. Û Partî Dîmoqratî Kurdistan el pê miletê Êzidiya miletê Êzidî bidemirîna wa heye li Kurdistanê demirandin. El vê derê xelkî ser vegerê bête ser cî warê xwe herqal wê teyarekê şînin xaniyekî axîdin ya li çolekê din de ru'b ji alemê re çêbibe alem venegere malê xwe. Hicre vekirîne da xelk bela bibe çayê Şingalê xalî bibe ev şebabê dima ev xortê dima ev keçê dima çend temam hemû hecica net a dinyayê û Ewropa û wan û li van riya hemû têne kuştin hemû bi sebeba kê ye çend temam hemû bi sebeba Partî Dîmoqratî Kurdistan e. Weka endamekî belediya Sîbayê heçî malê hat em misaada wan dikin. Em niha haliyên şer'a û dikin wextê şixulê şer'a nebe min çin min çin paqijiya min. Em minteqê tine malê te êteke vedigerîn jî em em misada heta ji me te em misada evî miletî dikin da vegerîn de heke heke milet hat milet xwe bi xwe xwe ava bike da milet pêş de biçe.